لأمريكا جالية سازيا رمانان أبناوي انستوتيا بروكينكي درباري تركيا و پêwendiyên wê bi Amerîkayê re raporteka balkêş hate belavkirin. Di raportê de tê gotin ku Tirkiye Amerîkayê weke gef û kêşeyeke navdewletî dibîne û hişyarî ji bo rêveberiya Amerîkayê tê dayîn ku gel pêwendiyên bi Tirkiye re baş bibin, dê Tirkiye deriya nawerast hewlên xwe yên şerhkir û rê li ber aloziyên vedike zêdetir bikin. Herva bank ji Joe Biden tê kirin ku pêşiya polîtikayên Tirkiyeyên dibe sedema dilgiraniyê bi fişaran bê rawestantin û ji ber kirina mûşekên S-400 bandor û çarçoveya gemariyan li ser Tirkiye bê zêde kirin. Derbarê vê raportê de Profesör Dr. Seyfettin Erol dibêje di nava rêveberiya nû ya Amerîkayê de bereyek heye ku bi fişaran dixwaze pêşiya polîtikayên Tirkiye bigire û ev rapor jî nîşaneya wê yekî ye. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye açısından Nihala Amerîkayê li dijî Tirkiye du nêrînin ji hev cuda hene. Aliyek dixwaze bi Tirkiye re li ser her mijarê li hev bike û giringî bide Tirkiye. Aliyek jî dixwaze fişar û gemoreyên li ser Tirkiye zêde bikin û di warê aboriyê de destê Tirkiye girê bidin ku Tirkiye dest ji polîtikayên xwe yên derve berde. Ev raporta dawî jî vê yekî nîşan dide. Lê bi hêzbûna vê nêrîna duyem dê Tirkiye ji neçarî nêzîkê Rûsyayê bike. Hin pespor ji Kobalî dikine ser kêşeyên navxweyî û derveyên Tirkiye dibêjin bi peyam û raportên dawî Amerîka ji Tirkiye re dibêje êdî tu weke heyema Trump ji bo me negiring e û valateke navendî nîne. Burada bir mesaj vermek istiyor Biden yönetime. Bi vê raporta dawî rêveberiya Biden peyamekî dide Tirkiye û dibêje êdî hûn ji bo me ev qas welatekî jêneveger û navendî nînin. Di heyema ku Tirkiye di polîtikaya derva da di warê aborî û siyaseta navxwî de tengav bûye. Rikeberiya bi Amerîkayê re ji zirarê wê de tir tiştekî nate Tirkiye. Yani ev raport û daxuyaniyên dawî yên Amerîkayê nîşan dide ku êdî pêwendiyên şexsî di navbera her du dewletan de bi dawî bûne. Herwiha Tirkiye ku ji ber kirina mûşekên S-400 ji Rûsyayê ji bernameya helberîna firokeyên ev sobeyên hatibû derxistin ji bo ku carekî din beşdarî vê bernameyê bibe bi kompanyayekî Amerîkîya hiqûqî re ji bo 6 heyvan bi qasî $750,000 li hev kiriye ku li Amerîkayê hewil bide Tirkiye carekî din beşdarî vê bernameyê bibe. Lê belê Amerîka her bi biryarî dibêje ku lazim e Tirkiye mûşekên S-400 di destê xwe de derxîne da ku bikar be beşdarî vê bernameyê bibe. Vural ERİŞMİŞ Kurdistan 24 Ankara.